Neteweyên Yekbûyî ragihand ku bi tenê rêjeya 27 ji sedî ji banga mirovî ya rêxistina navnetewî bo komkirina alîkariyan ji ziyandîtiyên erdhejê re li Sûriyê hate komkirin. Berdevkê fermî yê Netewên Yekbûyî Stephen Dujarric di daxuyaniyekê de ragihand ku ji gujmê 400 milyon dolarî Emrîkî yê ku rêxistina navnetewî banga komkirina wî bo ziyandîtiyên Sûriyê kiribû, bi tenê rêjeya 27 ji sedî hate komkirin. Dujarric diyar kir ku ji nehê vê mehê ve tanha 335 barhilgirên alîkariyên mirovî derbasî bakur rojavayê Sûriyê bûne. Ji 53 roja pêncşemê di riya xalên Babilhewa û Babiselama ku ji aliyê bernameya xwarina cîhanî û rêxistina navdewletî ya koçberiyê hatine pêşkêşkirin derbasî deverê bûn. Berpirsê navnetewî dibêje ku warê tenduristî rastî ziyanên herî mezin yên erdhejê bûn û li bakur rojavayê Sûriyê 47 navendên tenduristî rastî ziyanan hatin û 12 navendan karê xwe bi yekcar ji ber ziyanan rawestandin. Her wiha li 18 navendan bi tenê beşek kar dike. Di vê derbarê de hevrêzkarê Netewên Yekbûyî yê Herêmî ji bo karûbarên mirovî yê krîza Sûrî Mihened Hadî banga bilezkirina alîkariya ziyandîtiyên erdhejê li Sûriyê kir û tekez kir ku rewş li Sûriyê zehmet e ji ber kêmbûna alîkariyan. Hadî serbar kir ku 8.8 milyon kes li Sûriyê rastî ziyanan hatine û pêwîst e perepêdaneke bilez ji banga mirovî ya rêxistina navnetewî bo komkirina alîkariyan ji ziyandîtiyên erdhejê re li Sûriyê were kirin. Mihened dibêje plana zêdekirina hejmara barhilgirên alîkariyan bo 40 barhilgirî di rojê de nikare rûberûyî krîza mirovî li deverê bibe. Ji ber ku pêwîstiya deverê bi alîkariyên pizîşkî, xwarin û cihê niştecîbûnê yê demkî heye.